Ji bernameya mîvan û mijara Dengê Amerîka li Washingtona paytext silav û rêz. Ez îro li gel mîvanên xwe çarenûsa pêwendiyên pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê gotûbêj dikim. Rêveberiya Xwesera Bakur û Rojhilatê Sûriyê rastî xwepêşandanên Erebên Dêrezorê tê ku çavdêr wekû nîşana destpêkekê ji metirsiya Têkçûna pêwendiyên pêkhateyên herêmê dixwînin. Gelo daxwazên xwepêşanderan çi ne? Kî di pişt wan de ye û kî sûdê jê werdigire? Ez ê van pirsan û hin pirsên din ên girêdayî vê mijarê bi her du mîvanên xwe re gotûbêj bikim. Doktor Ridwan Badînî, mamosteyê zanîngehê ku ji Hewlêra paytexta Herêma Kurdistana Iraqê bi me re ye û li vir li stûdyo xanim Sînem Mihemed niwênera Civata Sûriya Demokrat li Amerîka ku li vir li stûdyo bi me re ye gelek spas ji bo beşdarbûna we her duwa jî. Sînem xanim ez pirsa xwe yekê ji cem te de dest pê bikim. Hûn van xwepêşandanan her çendî di qonaxên seretayî de de jî hûn çawa dixwînin? Destpêkê silav û rêz bo we jî, bo hemî temaşevanê hêja, bo mîvanê te hêja. Wek hûn dizanin niha piştî dawîkirina DAIŞ, terora DAIŞ li herêmê de tevahî, li dawiyê jî li Baxoz jî dawîkirina wî temamî alî coğrafî alî eskerî ye. Lê ka em karin bêjin him tim hicrên razayî mabûn. Yanî wek dibê em xelayê naîme hîn mabû li wê derê. Ew hişên rezayê dixwazin bêjin ku em li vê derê ne, DAIŞ xelas nebûye, rastiyê we DAIŞ bi alî cografî, alî eskerî we we bi dawî kir, lê heya niha em li vir e, em karin dîsa jî tiştên din em ê yanî bikin. Yek ji wan ev e îstiqlalkirin. Ê din ê din tiştê ku derketiye wek wek we gotiye meşin yan hember ve ev ne yanî ne bi hejmarekî mezin e. Belkî heger we balê xwe jî dayê piranî wan zarok bûn. Yanî pir dixwestin zarok pêşxînin vê tişte re. Him destê rejîmê tê de heye, him destê em karibin DAIŞ jî dixwaze ser vê jî kar bike. Him destê hinek dewletê îqlîmî jî tê de heye. Yanî her kesekî li hember Xweseriya Demokratîk ku li Bakurê Rojhilatê Sûriyê heye, her kesekî li hember wê projeyê demokratîk ku hemî pêkhatiyên Sûriyê bi hev re li wê derê bi hev re kar dikin, bi hev re îdarê xwe û rêvebiriyê xwe bi rê ve dibin, ew li hember wan e. Bi wê jî em dibînin ev tiştekî rast e heye. Lê heya niha em naxwazin bi rengekî zêde biçûk jî lê binêrin, lê em em karin jî çareser bikin. Lê em me karîbe mesela bi re jî pêk mesela ê hinekî wan bi xwe jî hatin arta hinekî hevdîtinê me bi re Ez bawerim danûstandin jî çêbûn lê heta niha hîn danûstandin negihîştine ti qonaxan hîn yanî têk çûne li gor nûçeyê dibêjin. Em karin bêjin sebebê wê jî ekonomî jî heye. Yani dizanî wexta DAIŞ li wê derê bû, petrol her yekî grûbekî petrolekî bi destê xwe, bîrekî petrol bi destê xwe girtiye ji xwe re kêf kêfxweş Xwe ez bawerim ev yek ji daxwazên wan e jî ku mesela ew dahatên niftê hinekî ew jî beşekî wan tê de hebe. Herhal em ê berfirehî ew bikin ez biçim cem Doktor Ridwan. Doktor Ridwan yanî eger ev xwepêşandan di demên pêş de berfireh bibin û em nizanin eger kes ne pişta hene niha Sînem Xanim dibêje, Rejîm renge di pişt de bê. Eger di pişt de alî ne hebin, ne tenê xwepêşandanên ji xwe ber bin, ji nav xelkê bin, renge ew di demên pêş de berfirehtir jî bibin. Eger wiha bibe, tu dibêjî metirsiya xwe heye li hebûna wan pêkhetan yanî hevjiyana wan bi hev re li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê? Dem baş kek Salih ji te re û ji mêvana te ya ezîz re Sînem Xan re û ji temaşevan û guhdarên radya we û televîzyona we re. Bi rastî gelek kes hene êg êg xêrê naxwazin ji bi giştî ji Kurda re û ji îdara zatî îro ku heye li Rojhilatê Feratê. Giştî gelek gelek xêrnexwaz in, xêrnexwaz gelek in. Îja ê ku him ji aliyê em bêjin civakî de, komelayetî de, him ji aliyê siyasî de, him ji aliyê em bêjin wekana Sînem Xan got ji aliyê aborî de nerazî ne. Evana hemû tev hevdû dibin. Lê aliyê siyasî ê ku vê tiştê gur dikin, ê ku nerazîbûnê xurttir dikin, bêguman ewana hikûmetê, rejîmê û ya di da terefê nêvdewletî ne. Mixabin heta Rûsya jî heta as wek bêjê radeyekê berpirs e di ber wan de. Yanî gava ew piştgiriyekê manewî distîne ji helwesta van layenan, van terefan bêtir wek dibêje bi mêranî bêtir wek dibêje bi hêsanî derdikevin û xwepêşandanan dirûst dikin. Her wiha teban ême jî eva me efû nake wek Kurd û em jî lêvegerekê li helwesta xwe bikin. Em jî bizanibin aya çi mumkin e baştir bike rewşê bi giştî, rewşa em bêjin herêma Kurdistana Rojava. Yanî ême xwe nedijin. Bi rastî zorbeyê zor Kurdan dibêjin em çi dikin li wê de. Baş e diktor yanî rast e yanî tiştek di vir de pirsek derdikeve holê yanî gelek bû çend sal in ew herêm di bin destê DAIŞ de ye û DAIŞ'ê rêxistineke terorîst e ku ev aliyên ku niha û behsa wan dikin renge di nav de jî rejîm yanî pêwendiyên rasterast bi wan re nebûn. Çawa piştî rizgarkirina wan herêman ji DAIŞ'ê yekser rejîmê eger eger ev ev nezerî rast be rejîmê çawa cîda xwe gihand wan û karibû piştgiriya wan bike û bihêle ew xwe derkevin xwepêşandanên jî li dijî rêveberiya xweser. Heta ku peywendî rastixwe nebe jî mubaşer nebe Em bêjin têkdan yan jî handan û piştgiriya wan nebe bona ku serê xwe rakin dijî dijî rêveberiya xweser ku ew destê wan nexwanê bijî. Lê bi giştî mere dizane ku ew miletê ê ku radibê qeweta xwe hêza xwe ji wan distîne. Yani ew kesê ê ku dijî Kurdan ê dijî rêveberiya xweser in ew dibînin kesê ku piştgiriya wan bikin bêtir in. Bêtir wek bêjê xwe azad dibînin, xwe serbest dibînin, xwe bêtir wek bêjê teşcî dibin ku ber zêdetir serê xwe rakin dijî rêveberiya xweser. Baweriya min ême yanî me amaje pê kir Reqa jî û Dêra Zorê jî evana sê tev muhafiza Hesekê sê muhafizê ê ji wan dibêjin muhafizê Zirawî yan jî ê Feratê wilo bi tarîxê dihatin naskirin. Eva îqlîmekî hevdû dikemilîne. Heta ji li royê komelayetî jî di royê civakî jî di bi demek dirêj hat birêvebirdin ji alî Kurda di mêjû de. Yanî Brahîm Paşa Milî ana nezû de wesîqak li ber destê min e ku Fransiya ew teklîf kiribû ku van hersê muhafeza van hersê wek vê herêmê giştikî wek herêmek serbixwe îqlîmî mutekamil wek bêje bi hawetî întegrekirin ji aliyê komelayetî de ji aliyê siyasî de ji aliyê mêjûyî de ew navçana wek dibêje bi hev re jiyan bi sedê sala û heta ji aliyê kulturî de bi dehan mesîhiyê wê de kê mesela gelek ji wan fêrî kurdî bûn. Erebê wê de hinek hene ana bi eslê xwe dibêjin eslê me kurd in. Kurdên hene dibêjin eslê me ereb in. Yani baweriya min de eva hanê ji gava ku Sûriyek adilane, rasteqîne hinka wek bêje xwediyê wê hebana hewl bidana ew kesê ku ji hevdû fêm dikin bêtir bi hev dir bijiyana wê mecal dabana tecrîba rêveberiya xweser here serî. Eva han giş Me efû nake kak Salih. Me efû nake ku em li xwe vegerek li xwe xwe vegerin û helwesta xwe wek bêje xurtir bikin, dolementir bikin, bikin ku şertê serketinê zêdetir bin, hel û mercê serkeftinê zêdetir bin. Ew jî vekirina ber bi Kurdan de bi dereceyekê. Belê. Ez dibêjim Baş e ez van xemê te bînim cem Sînem Xanim. Sînem Xan Doktor Ridwan dibêje ku divê yanî ev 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 tiştê ku dibin û ev plan û ev a yanî destên ku renge di nav van xwepêşandanan de bin ne tenê xwepêşandan jî ji ji destpêka karê rêveberiyê de hinek dest hebûn dixwestin wê tecrîbahan yanî bi ser nexin yanî lê bes ji aliyê we ve jî diktor dibêje divê hinek gav bên avêtin gavine rijdî bên avêtin yanî wek nimûne roja pênşembê asayîşe rêveberiyê agir li wan vekir, teqe li wan kir û yek ji wan hat kuştin. Yanî ev kiryarên wiha te dît li welat ne bû destpêka şoreşan. Yanî çima hûn gavne rijdî ku hûn pê yan jî li hevhatinê di navbêna xwe û wan ereban de çênakin? Yanî ez dixwazim tiştekî li vê derê bêjim. Mesela niha pir hene cîn hene dixwazin zaten wek fitne. Nav Kurd û Ereb de. Ê bêjin ev şerê ku li vir derê çêdibe şerekî Ereb û Kurdî ye. Ew wê dixwazin yanî pir hinek alî hene wisa dixwazin. Bi wê jî em belkî we çûpand jî komcivînê eşîran. Ku çêbû li Rojhilatê Ferêt komcivînekî gelek mezin bû. Hêjmarekî gelek mezin bû. Zêdetir ji 5000 kes serokê eşîre, mezinê eşîre hemî hatine pêkhatine û derê ê eşîre hemî hatibûn û derê. Ne bes ji Rojhilatê Ferêt e. Ji aliyê Sûriyeyê yanî ji aliyê em karin bêjin başûrê Sûriyê jî ji aliyê ji hemî deverê Sûriyê hatibûn û derê. Ev kom civîn rastî we belkî şûpan jî gelekî hinek alî jî digotin ev kom civîn nameşê ew kom civîn dixwastin biçûk bikin dixwastin ew diyalogê nav van eşîr û nav rêvebiriyê û mesedê bi rengekî biçûk bikin digotin vaye jî li ser astê estane Estana li hember Estanê wek yanî alternatîvekî kar dikir. Yanî gelekî deng li hember wê derketin. Lê komcivîn bi ser ket. Komcivîn bi ser ket. Yanî te dît qerarên gelekî baş derketibûn. Hemî ê hazir bûn bi dengekî yek gotinên em li hember dagirkirê Tirkayê em li hember ku wek terorekî ISIS we DAIŞ we li derê ew kir em Em bi we re ne û em li hember van terora ku karê ku kirî li heremê me em li hember wê ne û wekî yanî spasiyê xwe jî danê ji bo Qesedê jî ku Qesedê karîba van heremê ku ê wekî we gotî ê dê li zorê û reqê û tebqa wana hemî li wê derê paqij bike ji terorê û niha xelkê wê heremê vedigerê hêdî hêdî vedigerê wê derê. Ew dixwazin Ew rengê ku niha çêbûye, rengê ku pêk hatî bi hev re, bi hev re karî kar dike, ew dixwazin vane derxînin. Ev yek e. Lê wek we gotî xwepêşandan çêbûne lê vana rastî me bi rengekî pir hesas em nêzîk bûn. Me nexwest mişkilê me çêbibe, me nexwest ku ku hewne xwestekê wan ku şerekî navberê Kurd û Erebe derxînin, me nexwest em Eva tişta em wî em bêjin rast e wisa bûye na me em zanîn armancê wan çi ye me zanî çi dixwazin bi wê jî me me bi wan re danûstandin çêkir. Danûstandin rastî carna hinek hene mesela ew jî gelekî te'de kirin li ser asayîşê yan tiştek wisa bi wê jî çê dibe her derê çê dibe. Li Amerîka li vir heger nav nav polîs û hinekî Sivîl tiştek çêbû hema êrîşê hev din dikin yekî tê kuştin. Yani heval her derê çê dibê. Rast e bes di rewşeke wekû wekû qebelî yanî wekû eşaîrî li herêma û bi taybetî li wê herêmê jî hinekî wek te got yanî rewşeke gelekî hestar e. Yanî pêwîstî bi wê yekê heye ku yanî bêhtir tu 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 rewşê karibî bêhtir aramtir bikî. Yanî em dizanin û ev jî Sînem Xan hat di vir de yanî Rast e we ew komcivîna han ji Serok Êl û Serok Eşîra re çêkir, li beramber wê rejîm bi tundî li dijî vê yekê bû. Rejîm yanî ev jî ji xwe belkî nîşanek bê ku renge renge destê rejîmê di van wan de hebe xwepêşanan de ewa ku bi tundî li dijî wê kombûnê bû. Hûn dibêjin we bi rastî aliyê van êl û hozan we bi aliyê xwe ve biriye yanî we Kesên em bibêjin aliyên ku xwedî biryar ku cihê biryarê ne we bi aliyê xwe ve birine? Rast e, gelen gelekî piştî serkeftinê ku li Baxoz çêbûye, piştî herem çawa dîtin herem hêdî hêdî aram dibê, piştî dîtin ku dîsa mesela nû avakirinê wek reqe ye, wek hinek hêdî hêdî dest pê kirî milet ew milet çi dixwaze? Milet dixwaze bi rehet rûnê, aram bê, tiştê wê hemî pêk werin. Mesela wek alî tenduristî, alî telîm, alî perwerde ve hemî şê bibin. Ew re wê dixwazin. Em jî heya niha em yanî rastî li ser wê kar dikin. Pêwendî me û vên pêkhatiyên wê herêmê pêwendiyek gelekî baş e. Yanî wexta dibêjin Hêzên Sûriyê Demokratîk dibêjin yanî bi erebî dibêjin o Cêşê Demokratîk. Yanî her kesekî rastî pêşwaziyekî baş jê re heye. Lê dîsa em bêjin hinekî grûbin hene wek te kerem kir ji alî rejîmê de him ji alî rejîmê de belkî we zanîn jî li Tirkê jî carkê ew hinekî eşîr jî kom kirin wê derê gotin dixwazin li hember rêvebiriyê xwe ser ê Bakurê û Sûriyê derkevin dixwazin li hember wê projeyekî ku çêbûye pêkhatiyên hemî li Bakurê Sûriyê çêbûye li hember wê derkevin lê rastî nikarin. Serneketin. Yani ew Bi wê jî ez dibêjim heta niha pêwendî me bi grûb re hene. Him got alî îqtîsadî alî petrol. Elîmîne demê DAIŞ li wir derê çawa bi kêfê xwe her yekî bi bîrekî naftê ji destê wan jî girtî û ji xwe re difroşin û perê wan niha herem arte dibê heremekî bin rêvebiriyekî heremekî kontrol dibê lê dîsa jî ez tiştekî di vir hinekî bihûm wînim demê me dibê me digot temam bila her kesekî bîrê xwe hebê mesela tu zanî çawa bû li hev dixistin. Yani bi xwe bi xwe rabûne hev de. Ne eva bîrê min ne ey te ye û rabûne hev de. Îca hinek eşîr hatin cem me. Gotin em wisa nabêjin em jî qebûl nakin wilo bile bin destê xweseriyekî rêvebiriyê wê heremê û em em razî ne. Herhal yani sedem sedem gelek in eger ev pêkhatine ne li hev bin yan jî hema hema nêzikî nakokiyan bin gelek sedem hene. Ji birî ji destan û ewê de. Ez ê bêm cem te ez biçim cem doktor Doktor Ridwan yanî wek Sînem Xan gotî yanî gelek sedem hene ku ev pêkhatene bi hêsanî ne tenê li wê derê li seranserî Sûriyê yanî êdî hêsan bûye ku du pêkhate yek yekser şerê hevdu bikin di rojekê de yanî û dest jî ji derve de gelek in lê li kê disekinê li wan pêkhateyan xwe disekinê ka heta kîjan astê dikare li hev bikin. Tu dibêjî mentalîteya serok êl û eşîreyên wên herêmê di wê astê de ye ku karibin vê van nakokiyan vehewîn û bi rastî li xwe û Kurd û wek dibên Aşûr û Siryan û ew yanî pêkhateyên herêmê tev de carek din li hev bikin? Ji xwe pirsyara pirsyara herî giring ev e Kekê Salih. Yanî challenge û tehediya herî mezin ew e aya Kurd bi zihniyeta xwe, bi şarezaya xwe, bi felsefa xwe, bi îmkaniyet û derfetê xwe karin van kêşana çareser bikin ya na. Karin çareser bikin bi wev şêwê ku guncaw bê ji bona bêjin pêşketina rêveberiya xweser. Bona vê terha kurdî keyanê kurdî yan jî ê ew ne gelekî hez dikin navî bikin kurdî vê vê keyanê heyî ana li Rojhilatê Feratê. Wek te jî got û xanim Sênem jî got du celeb du cûrê wek dibê sedeman hene. Sedemê daxilî û yê xaricî. Ê daxilî ê navxwe bêtir me kêmek bêjin me behs kir. Lê car heye wek Sînem Xan dibêje ew meselê aborî, jiyana xelkê, meselê perwerde, meselê betaliyê, meselê meîşetê îhtîmal evana hebin. Lê evana ti carê nebûne sedemê wehîd ê tekane. Ê min li bîra min tê ez Yekîtiya Sovyet min salê hefteyê heşteyê gava ku pirê cara em bêjin kar Karkirin ne tenê em bojin heqek bû, wacîb bû. Yanî ku te kar nekiriba mehkê dua sêya li malê tu rûniştiba, wî bihatan li deriyê te xistana bigotan tu ser çi dijî, çênabe ku tu kar neke. Yanî kar bi xwe karkirin bûbû wek êşê wek êşekê, wek wek bêje azarekê. Yanî wacîb bû, ne tenê heq bû, maf bû. Ji car heye mesela ev tiştê ê ku mere demî dike, Bi gor tîyorî mere dibêje erê wela xelk mesela ne birçî bin, ne nizam çi bin, ne tazî bin, mazota wan hebe, mesrûfa wan hebe, xwarina wan hebe, ciyê wan hebe îhtîmal tu wan bisekinî. Li vir dê meseleyê komelayetî, meseleyê serhildanê, meseleyê nerazîbûnê, meseleyê îradeya însan ji wilo kûrtir e. Gava ku însan bi her helwesta wî Hest bike ku walla ew hatî çewsandin, hatî zulm kirin, kesekî bi kulturek dîtir, bi zimanekî ciya û cewaz hatî wek dibêje rêveberiya wî dike yan jî wek dibêje zal bi ser wî de, wê çaxê tu nikare wî bi van tiştê biçûk razî bike. Ê me jî ma kurd em jî kêmek bijî yanî em bêjin ne ji aliyê aborî di kurd serê xwe rakirine. Heger got tu dengê xwe neke dibê ez kurdayetiyê naxwazim, ne li Tirkiye, ne li Îran, ne li Sûriyê, ne li Iraqê kesekî jî xwe ji me nayîne. Yanî tenê gava em dibêjin em kurdayetî, em zimanê xwe dixwazin, em mafê xwe dixwazin, em dixwazin em yeksan bin. Divê li vê de konflîkt dest pê dike, li vê de şer û têkdan û dijberî dê xuliqandin. Yanî çêkirina em bêjin Îdara hêsan nîye. Siyaset ê min di baweriya min de Sînem Xan yek ji van kesê kadirê gelekî kêfa min jêr tê û bi zêdeyî carkê bû mêvanê me jî heger tê bîra wê. Mebesta min ne ez li vê dekê wek bêjim medha wê bikim yan jî piştgiriya têzê. Gerek hûn li xwe vegerin û kadirê kurd îro gelek baş hene di hemû baran de. Heta di warê em bêjin cîbicîkirina van van kêşan de. Heger ku ev kêşe Bû asîtengek, bû rêgirek li ber pêşketina we, bawer be ku wê sibe li gelek cihê din jî ew serhildan çêbibin. Tenê ku hûn karibin. Bi eqlekî selîm wek dibêjin karibin vê kêşeyê çareser bikin hûn rê vedikin ji xwe re û ji Kurda bi giştî re. Ez bi xwe ne dijim ku hûn bimînin li Dêrazor. Gelek Kurd dibêjin ka Kurd li wê de çi dikin? Xwîna Kurda ji bo çi li wê de dikin ne cihê Kurdistanê? Ê min dibêjim Kurdistan li wê de. 1400 sal ne cihê Ereba bû. Ev Ereb bi navê îdeolojiyê, bi navê dîn, bi navê nizanim felsefa xwe yî wekheviyê û musawatê û hatin em em welatê me jî wek dibêje çewsandin. Lê ême wana rastî jî Kurd li wê dekê germiyan û sermiyan hebû. Yani diçûn pezê xwe dibirin wan derana gelek cara Ereb ev 1400 berdewam dikin tên wan herêmana. Yani ana gelek pisporê me hene li Zankoya Selaheddînê ê ku mêjûa çi dibên coğrafya beşerî li herêmê ders dikin dibêjin Hebûna wan mesela eşîrê ê cinû bi red mesela li Hesekê şole sed salî ne zêde yê. Gelek ji wan hene piştî heta Yani tu dixwazî diktor bibêje ew herêmane Kurdî ne? Çawa efû dubare bik? Tu dixwazî bêje ew herêm Kurdî ne bi eslê xwe? Herêm coğrafî ne. Ême gerek Kurd naxwazin herêmek netewî paqij 100% Kurd be. Herêmek coğrafî hevdû dikemilîne. Herêmek evaya Hezar û çend sal kultura wan hatî nêzîk hevdu bûye, nerm bûye, mentalîtet û zihniyetek hevbeş çêbûye. Yani êm ez vê qebûl dikim. Ji xwe doktor yani ev ez bawerim ev ev kesê rexnegir jî bêhtir behsa Kurdan yani wekû pêkhate di nava hêzê Sûriya Demokrat e. Yani bi xwe Meclisa Sûriya Demokrat û hêzê Sûriya Demokrat hêzeke berfirehtir e, ne tenê Kurd in. Û ji ber ku ne tenê Kurd in dikarin herêmê dijî kontrol bikin. Herhal ez ê bêm cem te doktor. Sînem xanim yani niha Rast e tu behsa sedemên aborî dikî, mesela niftê, mesela xelk yanî li Sûriyê tevahî rewşeke şer e bû heft heşt salê wan. Lê hema li beramber wê jî ew herêm herêmeke ku ne ji DAIŞ'ê ji bin destê DAIŞ'ê rizgar bûye. Hûn bîtir metirsiyê we hene ku te dît şana şanên razayî yên DAIŞ'ê li wê herêmê hîn hene. Tu dibêjî ew xwepêşandan metirsî hene ku ew xwe DAIŞ bin yanî ne ne tenê daxwazên wan hebin yan jî Bêhtir hûn bi awakî sivîlê temaşe dikin, hûn çawa temaşe dikin? Him alî DAIŞ de em karin bêjin çimkî demê Baxoz hat paqijkirin hîn wekî min gotî hicrên razayî hebûn. Him hundirê Bakurê Rojhilatê Sûriyê him ew herem nêzî sînorê Iraqê. Îjan DAIŞ ji karê bê ji derê bi rehetî derbasî bibe. Zanê bi wê jî ev hemî musaede kir. Alîkarê wan kir ku DAIŞ li derê hereket bikin wek hicrên razayî. Ev rastî tirsyekî heye ser wê. Bi wê jî mesela me bi Amerîka re jî me vê tiştê nîqaş kiriye ku çawa karibin me re alîkar bibin hicrên razayî hêdî hêdî alî emnî, security em karin cê xelas bibin heva yeke. Lê dîsa em karin bêjîn hinekî grûb hene Ew jî dixwazin belbelakê li herêmê çêkin. Dixwazin nerehetiyekê çêkin. Dixwazin nav hemî pêkhatiyên wê derê nerehetiyekê çêkin. Ê bêjin ha Kurd li vir hukm dikin. Binerin Kurd in e. Kurd cî hatinê serê me de hukm dikin. Em berê li vir derê Ereb bûn, me hemî tişt bi destê me ye niha em bûne bi destê Kurd de. Ev ne rast e. Ew dixwazin ev wek sûretekî wisa derxînin holê ku Kurd li vir derê hakim in e, em li vir derê arte bûne ê yanî bin destê wan e, em qebûl nakin ka em rabin li hember wan. Wek we dîtî li xwepêşandanan jî pir Panelê jî gotibû na ji bo dagirkeriya Kurdan werê. Erê. Ev tiştekî wê dixwazin yanî bêrî bikin. Ev jî ne rast e. Demê em dibêjin Mesedê, Mesedê tê de hemî pêk hatiye Sûriyê û ew ne Kurd li wir derê hikm dikin. Kurd û Ereb û Suryan hemî bi hev re ne. Mesela em bêjin eşîrê Ereba gelek razî bûn. Eşîrê Ereba dibê welleh heger hûn ne li vê derê bana me nikarî vê herêmê de rast rehet jiyan bikirine. Heger hûn ne li vê derê bana rastî me nikarî wek Sûriye demokratîk yanî em karin bi li vê derê herêmê xwe rehet car din yanî çi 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 hêz hebe dibê hinek li dij bin hinek li gel bin. Bes ez werim aliyê rejîmê ez dixwazim grûbên biçûk in û grûbên em karin hêdî hêdî erê rejîm li ser wê kar dike jî rejîm jî kar dike. Eger wa be. Tirkiye jî kar dike. Hemî wan bi kar tînê. Lê heta niha em dibêjin ev li ser misogere pêkhatiyên wê hem wê herêmê çawa hev dibigirin. Niha helwesta we ji helwesta we ji Tirkiyê qut û bir xuya ye ku dewleteke dagîrker e û ji derve de hatiye ev helwesta we diyar e. Lê îro rejîm yanî rejîma Esed hin axaftin hebûn berî demekê ku diyalogek navêna we de bi rê ve diçe. Eger ev pêşbîniya we rast be û eger hûn wiha rejîmê tawanbar dikin bi vê yekê hûn dibê hûn gihîştine xetekê îdî wek bê deriyekî girtiye bi rejîmê re? Yani tu zanî ti care me deriye negirtiye. Ti car me derî ti me deriyê me vekirî Dibe ne we girtibe bes bo ew ew bixwaze bigire. Bo diyalogê vekirî ê me. Û me bi hewal dan kir bi wan re em bikin lê rejîm dixwaze eynê zehriyetê berê 2011 yanî dixwaze çawa gota bir çawa heremê der'a bir bin destê xwe kir saykê tiştekî çênebû saykê hewqasa însan nehatin kuştin saykê însanê me hewqasa kuş yanî li derve nebûne la jê milyona ew dixwazin heremê eynê wekî berê bidin gotin jî seytara li ser şerqê Firat dîse gerek em em bikin yanî çawa yekê seytara bikin yanî ka em wek berê vegerin. Ê wek berê çawa dike vegerê? Herem hemî hat guhartin. Ne bes herem, Sûriye hemî hat guhartin. Ka binerin Bakurê Sûriyê li alî Ezazê, alî Efrînê, alî Cerablusê kî li wê derê ye? Yanî rejîm hewne nabîne tê heremê Rojhilatê Firat e. Ev tiştekî xuya dike ku naxwazin li wê derê heremekî demokratîk çêbibe. Naxwazin guhartinekî li hundirê Sûriyê çêbibe zaten. Ew ew heger ew herem rastî wek îtîrafekî pêşî bû Bakurê Sûriyê wê demê Sûrî hemî tê guhartin. Baş e Sîna xwe tu vê derê li Amerîkayê niha niha Amerîkî herhal Amerîkî ji ew ê wan e yanî ji taybetmendiyê Amerîkiyan ew e tiştan berî ku bibin pê dihesin yanî eger tiştekî wiha hebe planeke wiha hebe herhal divê Amerîkî pê hisiya bin nizanim heta kîjan astê Êdî ew mesele mezin bûye yan jî em bibêjin destê rejîmê bi rastî tê de heye heta ku Amerîka karibe kiryarekê ser erdê bike lê li gel axaftinê we bi wan re di çarçoweya wan pêkhateyan de Amerîkî çi dibêjin yanî divê hûn wek bi wan re bin divê ew êlên ku hûn bi wan razî ne hûn vehewînin yanî helwesta Amerîkiyan divê Yani ez tiştekî li vir bêjim niha rejîm nikare rû bi rû li hember Amerîka bisekine li wê derê. Rast. Ja çi dike hinekî grûp dişîne wê derê. Yani bi navê navê hinekî grûbên xwepêşandan çêdikin li hember Xosêr û li hember Amerîka zaten ew derîne. Li hewler wî rengî difikirin. Yani rejîm wî rengî difikirin. Dixwaze ew belbela kir wê derê şêkê bi ne bi navê xwe hinekî bi destên grûbên yani biçûk ciyên tedî çawa bûn. Lê Amerîka jî re yani dixwaze ew pê ew ew herem hemî aram aram bê hewe. Bi wê jî be mesela belkî we çûpan jî dihû pêr Grû eşîre piştî komcivînê eşîre xwestine hinekî ku hatibûn girtin esas navberê DAIŞ ew tiştê wisa 43 kes hatin berdan. Hew jî bi wesatê eşîre. Eşîre hatin got filan kes mesela Meryemê min ez zanim ji eşîrê me ye, tiştekî wî tine ye, destî wî xûnê Sûriye tine ye. Hinek kesên mecbûr dibin carna li hundirê wekî DAIŞ wexta hat seytere kir, ketin nav wan de û yan karekî kirine. Ew tiştên hebû şêbû. Wê jî wê kiryarên gotin vanan destê wan bi xûnê Sûriye şê nebûye û va tiştane ew bû dîse niha serbest berdan 43 kes in. Yanî ev tê benê ku hêdî hêdî nêzîkbûnekî jî heye. Eşîr jî rastî be rast dikirê. Xelk dawî dawî dixwaze aramî jî çêbe. Her derê yanî jiyekî wek te gotî kerem kir jiyekî nûh ji destê terorê derketiye. Jiyekî teze derketiye tê çawa li wê derê teamul bike. Baş ez biçim cem Doktor Ridwan. Doktor yanî em dizanin şerê Sûriyê her wiha bû yanî li herêmekê aramî çêdibû şer dihat guhestin bo herêmeke din yanî berî herêma Rojhilat niha li Idlibê şerek dibe ye tu pêşbîniya wê yekê dikî ku em bibêjin meşhed yan jî tabloya bê ya piştî Idlibê aliyê Rojhilatê Çemê Ferêt be û ev xwepêşandan û tiştên wilo biçûk jî destpêka nakokîne nû bin li wê herêmê? Mesele ne berî niha jî me got dîsê hinekî wê dubare bibe sebeb çi dibin bela bibin. Gava ku engele berdewam be û bibe em bêjin bi sebebê bi paşketin yan jî wek bêj têkçûna planê me ro ew ew giring e. Yanî sebeb ana me re kare em bêjin xwe qane bike hinekî em bêjin ev grûpana kî wan destêwerdanê dike kî wan han dide wan tecî dike li pey wan e sebeb çi ne. Vana tiştekî em fêm dikin. Bes baweriya min dê bi awakî we eşkere vekirî gelek tiştên hene potansiyel in ku karin hêza rêveberiya xweser xurttir bikin, yekser hezm bikin. Dinya bi qewet e. Tarîx bi tenê kesê ku bi qewet û bi hêz ew karin bimînin û Herhal diktor wayê lê bes alî jî gelek in li Sûriyeyê û kesên dest jî gelek in di nav Sûriyeyê de. Yanî ev ev dîmena hene hinekî Mijahîtir dibe di di rewşeke wek Sûrî de. Ez spasiya te dikim biburin min gotina te birî. Doktor Ridwan Badînî mamosteyê zanîngehê tu ji Hewlêra paytexta Herêma Kurdistana Iraqê bi me re bûy. Li vir jî li stûdyo Sînem Mihemed wênera Encûmena Sûriye Demokratîk. Demokrat li Amerîka tu jî vê derê me re bû gelek spas ji bo beşdarbûna te. Bînerên hêja li vir em digihin dawiya dema bernama xwe ta cara bê ez Saleh Demîcer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.